Ez lîstikvanek taekwondo duwelî me. Min dest bi taekwondo kir ji xwe ez hîna 13 salî bûm. Çawa 11 salî bûm, ev 16 salî me ez taekwondo dilîzim. Ji xwe ev 16 salî ez kar ez tê dilîzim û ez bûm wek lîstikvanek duwelî ez li geriyam li gelek welata û di heman demê de jî ez wek koç im û wek hekem im di nava Sûrî. Destpêkê welatekî ez çûme xwe Kurdistana Başûr bû. Ez wek muasker wek kampês çûme. Paş wê em çûn Tirkî. Em çûn Ordo, wîlayak li ser hidûdê Rûsyayê ji xwe ew jî. Min xelata a zêr bi dest xwe anî. Wê çaxê ez 15 salî bûm. Ez gelekî kêfxweş bûm. Yanî destpêkê destpêka min digotin çawa keçik wê bilîze riyadak yanî xort pir dilîzin. Lê hêdî hêdî em man yanî ez bim wele keçin din dest pê kirin bi min re em man ser me got me bikemilînin. Êm ji malbata min yanî ji destpêkê de min teşcar dikir timî ez karibim xwe bibînim wek jinek serbixwe ye. Berî niha em dixwest ez ez karibim Wek lîstikvanek duwelî karibim hazir bim ser ser yanî bîsata a cîhanê. Lê ana piçkî nerînê min cuda bûne. Ez dixwazim cezaroka ava bikim ê wan bigînim van dera. Ez dixwazim yanî di demê pêş de bêjin ev ev lîstikvanana lîstikvanê Kaptên Alan e va giyan vê derê ye. Êm ji malbata min yanî ji destpêkê de min teşcar dikir timî ez karibim.